Ji bo ku pergal, pergala Sûriya navendî ya ku ya ku ku werê danîn ya Şamê taban wê derkevê çarenosa ew mesîrê gelê Sûrî hemû pê ve girêdaye. Taban niha halê hazir em bêjin binazirên bê wilo bê wilo bê em nikarin. Ji çima? Ji ber ku ev nakê gelekî kar û xebat jêr divê. Weke tewequ yanî em ê karin bêjin li vê cihê niha li vir çi ye? El-mesail wel-hulûl yanî bi erebî dibêjin. Yanî mesele çawa ye, doz çawa ye, wê çawa çareserî bê. Heger heger ku sîstemek ew pergalek navendî bê, vegerê Sûrî vegerê hîna berê eyamê hukmê Be's û mala Esed wê vegerê eyna tas û eyna hemam nefsa çîkê wê bikerrê dîsa dimênê mesela desthilatdariyê dîsa mesela paşxistinê dîsa mesela iqsayê wê timamî jî hebê tê de. Îzan çareseriya navendî ji Sûrî re warid bê waride warid bê jî mana tu naxwaz naxwazê ev rayedar ev kesên wiha ku beşê ku Sûrî de naxwazin ku Sûrî bigihê aramiyê û çareseriyê bibê weke Efxanistan wê vê rejîmê dên siwan ê Îslamî bê yan jî ê navendî bê wê dênin wê ji bo ku Sûrî çareser nebê. Taban li gor niha geşedanên ku çêdibin li gor guhertinên ku çêdibin di herêmê de û hemû rojhilata navîn de Ev yeka hanêkê ti carî berjewendiyê ne hêzê navnetewî ne hêzê heremî ti carî gor berjewendiyê we neyê. Ji bo wilo jî îhtîmal rajaya go go pergala navendî bê wê gerkî wê zeîf bê wê kêm bê bêhtir jî niha îhtîmal di îhtîmal hene yan jî wê teqsîma Sûrî bê bê parçe parçe. Taban ev jî wê yeke ji wa encamê ku heke navendî bimînî. Yan di dua mesela ne navendî û mesela federalî û yekîtiyeke federalî. Weke hemû dewletên dinyayê ê ku bihêz niha hene. Federalî ne yekîtiya me nedîtiye zeîf e bileks bêhtir qewîntir dibin. Û ev jî weke me got dikeve bir xidmeta berjewendiyên dewletin hem ê herîmê jî û hem ê navnetewî û hem hêzê mezin ê ê dinyayê de. Yani bibêjin weke çareyeka herî guncaw ji rewşa Sûriyê de weke pêkhateyên reng reng gelek pêkhate tê de hene gereka em bibêjin wek navendî yan federalî bê. Yan federalî. Çima ji ber ku heta zihniya miletan ha piştî ku anha vegerin berî 100 salî berî 50 salî ew mesela yanî pêwendiyên navbera Civaka de, civakê de û civaka de kêm bûn gelekî ew wesail tewasil îctîmaî me bi erebî ji bo fêm were fêmkirin ew kêm bûn gelekî ji bo wî çaxî jî ji bo wilo jî ti carî îda gel û ew nakê nedihatina yanî nema îda li wa dihsandin ku îno çi çi pergal çêbin ha îda qebûl nabî. Ne yê biçûçik wê qebûl kî ne yê mezin wê qebûl kî. Seranserî hemû yanî em bêjin Sûrî ser xaka Sûrî hemû kî Wê bêhtir bixwazin ku sîstemeka hem demokrat bê, hem pirreng bê, hem jî weke niha me got navendî bê. Ji ber ku îda nema ew xwestekê wan, behweriya wan pev nema tê misogerkirin heger ne ev. Em zanin, em timam zanin jî ino Ebû Ehmed Şera, Ebû Muhammed Colanî tê naskirin. Ew ne bi xwe hatiye û ne bi hêza xwe hatiye û ne bi hêza xwe hatiye. Ev etraf in navnetewî hene dewlî û hem ê herêmî hene ku alîkarî kirine heta ku gihaya vê asta hanê. Ema rengê pergala nû yan jî çi xwestekê wa wê çawa bê resmandin ew nake ez ez yeqîn dikim wê tarî jî ne bi destê wa bê. Gelekî Sûrî heye ew gelê hanêkê hîna wê levrûnin, hîna wê mufewedat çêbin, hîna wê Peymana civakî destûrekî dêne. Vîna dewletî, îrada dewlî ew ê ferd bê ser. Îrada dewlî tarîf ji gor gor xwestekê gelên Sûrî. Taban gelê Sûrî jî divê bixê hesiban. Rast e vîna dewlî heye ema gelên Sûrî jî hene divê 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 ew jî rayeke wiha bê. Gor wê gelê, gor wê destûrê hev peymana civakî got çê bû li gor wê wê pergal werê wê erê.